Belê em her li ser vê mijarê dimînin. Fethullah Elçî berpirsyarê pêwendiyên derve û dîplomasiya HezKurd ji Şirnexa Bakurê Kurdistanê mêvanê min e. Dembaş kekê Fethullah. Kek Fethullah destpêkê de girîngiya vekirina vê dibistana dîjîtalî nirxandina wê ji te werbigirim fermo kekê Fethullah. Dembaş, silav û rêz kek Cemal, serkeftin dixwazim ji bo karê we. Belê, yanê me ya rastî tê zanîn ku cîhan tê guhurtin, şert û merc tên guhurtin, Kurd jî tên guhurtin. Yanê Kurd ev Çend sal in daxwaza perwerdehiya zimanê kurdî, daxwaza naskirina netewa kurd li Tirkiye dike lê mixabin Tirkiye bersivê nade û gelek caran jî ev daxwazan heye çêbîne lê tu bersiv neçêbîne dem car caran dem deman ji bo desthilatdariya xwe ji bo dewama desthilatdariya xwe li hemberî kurdan hin gotin gotine û Lê bes li ser sozê xwe nesekine û ji bo vê çendê dizanin nexweşiya pandemiyê jî dest pê kir ya rastî li her derê gelek astengî çêbî. Me jî got ev ji me re wek derfetekî ye lazim em wek hereketa zimanê kurdî em nemînin mal de û bêxebat nemînin em dest bi perwerdehiya zimanê kurdî ya dîjîtalî bikin. Me bi vî şeklî me dest pê kir, ya rastî destpêkê me got em ka bizanibin ku yanî miletê me vê bersivekî çawa bide ku ji perwerdehiya zimanê kurdî ya dîjîtalî. Ya rastî destpêkê tevlîbûn zêde çêbû, ev jî gelek gelek keyfa me anî û hêviyên me xurt kirin. Bêhtirîn Ewropa kurd. Yên me yên Ewropa û yên diaspora li Amerîka gelek kes hebin vî karî. Bi vî şeklî me dest pê kir û ev ê her û her jî berdewam bidin. Em bi vê destpêkê me got em ê vê gavê biavêjin û pêşdetir dema li ser online, li ser dîjîtal me zemîna vê, bingeha vê me ava kir, demên pêşdetir jî em Namînin hêviya dewletê, em namînin hêviya naskirina zimanê kurdî da ku dewlet bêje em nas dikin, em namînin hêviya vê ji aliyê fîzîkî ve jî, aliyê pratîkî ve jî ji bo dersên kurdî em ê înşallah rû bi rû jî dersên kurdî bidin û heta niha vê gavê mamosteyên Kekê Fethullah niha te destnîşan kir Kekê Fethullah te destnîşan kir ku eleqeyeke eleqeyeke mezin ji bo vê dibistana dijîtal a ku HezKurdê vekirî heye. Gelo mirov çawa dikarê beşdarî di van dersan de bike? Di wê derbarê de ger tu agahdariyê bidê me. Bes deng nehat kek Cemal biborin. Kekê Fetul Kekê Fetula min dixwest ez bizanibim ku beşdarî di van dersên waneyên dijîtal a Kurdî de mirov çawa dikarî werbigire? Di wê derbarê de ger tu me agahdar bike. Belê belê kek Cemal yanî li ser medya civakî navnîşana me ya dîjîtalî heye bi wî şeklî ew lînka wan mamosteyên me yên dersa kurdî didin lînka wan heye li ser wê lînkê Li ser medya civakî malpera Hereketa Zimanê Kurdî heye. Kesê ku bixwazin perwerdehiya zimanê kurdî bibînin li ser Instagram, li ser Facebook, li ser Twitterê dema bikevin malpera Hereketa Zimanê Kurdî li wê derê me navnîşan daye ku bi vê navnîşanê qeyda xwe çêdikin û em jî bersiva vê qeydê didin û Wek tabloya wa şema wê em çêdikin û em wa kesa daxilî perwerdehiya zimanê kurdî dikin. Kekê Fethullah her wiha dixwazim bizanibim bêguman giringiya vê yekê gelek e ku gelo dikarê ev xebata we ya dijîtal ku hûn dikin ku eleqeyek jê re çêbûye tesîrê jî li sekna dewleta Tirkiye bigire ji bo. pejirandina fermîkirina zimanê Kurdî? Belê yanî bersivekî gelek gelek baş ji aliyê miletê Kurd, netewa Kurd çêdibe lê ev ji me re wek destpêkê ye. Em dixwazin hişmendiya ziman zêde bikin. Yanî bersiva dewletê çi dibe ew wan girê dide, me girê nade lê bes bila yên desthilatdar jî vê baş bizanin, bila dewlet jî vê baş bizane. Em hereketekî sivîl in, hereketekî medenî ne, em ji ciwana pêk hatine, tu eleqeyê me û siyasetê û siyasiya bi hev re nîne, bes em mafê ziman dixwazin. Çawa Serokkomarê Dewleta Tirkiye Tayyîp Erdogan behsa girîngiya ziman dike, dibêje ziman hebûna netewekê ye, dema ziman ji nêv holê radibe, Ziman winda dibe, netew jî winda dibe û ji bo Tirkên li ji derveyî Tirkiye dijîn ji bo wan perwerdehiya zimanê Kurdî dixwaze ji wan dewleta wek dewletekî Almanya, wek dewletekî Bulgaristan vê daxwazê dike. Wekî dinê Meral Akşener gelek caran behsa girîngiya ziman kiriye lê bes dema mesele dibe Kurd çima zimanê Kurdî nas nakin û vî mafî nadin zimanê Kurdî? Daxwaza zimanê Kurdî, perwerdehiya zimanê Kurdî daxwazekî xwezayî ye, daxwazekî mirovî ye û îlahî ye. Em naxwazin zimanê Kurdî polîtîze bibe û dewlet bi wek daxwaza partiyekî li siyasetê nêre. Em netew in, em hemwelatiyê vê dewletê ne û mafê wa dewletan e ku ew dewletên hemû mileta di nav xwe de kom dikin, mafê wan nas bike, zimanê wan nas bike, perwerdehiya zimanê wan bide wan û ev e. Yanî wekî din e ez dixwazim vê bêjim netewa me, ez dixwazim bêjim miletê Kurd, mamoste Îsmaîl Beşikçî civaknas, nivîskar mamoste Îsmaîl Beşikçî gelek caran wextê me li gel hevdu axaftin dikir li Enqere, mamoste Beşikçî ev digot, digot Fethullah yanî daxwaza zimanê Kurdî daxwazekî rewa ye, daxwazekî xwezayî ye. Kurd perwerdehiya zimanê Kurdî ji dewletê dixwaze lê dibe dewlet bersiva perwerdehiya zimanê Kurdî nede. Lê beriya her tiştî lazim e her Kurd mala xwe bêxe dibistan û li mala xwe de zarokên xwe fêrî zimanê Kurdî bikin. Ez vê daxwazê ji miletê me dikim, ji dayik û bavên xwe dikim, ji xwişk û birayên me dikim, perwerdehiya zimanê Kurdî ji malê dest pê dike, hişmendiya ziman ji malê dest pê dike, ji dayik û bav dest pê dike. Yanî zarok dema biçin dibistanê hûn bixwazin û nexwazin vê zimanê Tirkî Bielimin wê fêrî zimanê tirkî bibin lê kurda ew sîstem nîne ku pişt re zimanê kurdî fêr bibin. Mixabin asîmîlasyon bi şewtin pêş dikeve ji bo vê çendê bila tu kes xwe netirsîne. Yanî îdeolojiya wan, baweriya wan, fikra wan çi dibe bila bibe. Em li zimanê xwe bi xwedî derkevin û tu kîjan partiyê digirî bigire. Ew te eleqeder dike, me eleqeder nake, lê wek kurdekî li zimanê xwe xwedî derkeve, eger ku kurdên me, dayik û bavên me, xwişk û birayên me li zimanê xwe xwedî dernekevin, bawer bikin dîrok yê wan xirab binivîse û dema wextê zarokên wan mezin bîn yê vê hesab ji dayik û bavê xwe bixwazin yê bêjin çi Çima we zimanê kurdî nîşanî me nedaye? Em wek hereketa zimanê kurdî em beriya her tiştî hişmendiya zimanê kurdî em ê pêş bêxin. Wextê ku hişmendiya ziman pêş ket, hişmendiya netewî jî pêş dikeve û netewek xilas dibe, azad dibe, rizgar dibe. Ev daxwazên me daxwazên gelek rewa ne. Em ji bo tu kesê ne tehlûke ne. Ji bo tu kesê em nabin tehlûke. Bes em mafê xwe dixwazin. Wekî dinê jî Kek Cemal gelek meselen em bêjin gelek partî hene wextê ku hilbijartin nêzik dibe berê xwe didin bajarên Kurda berê xwe didin Amedê tên vê derê Kurda serdevî dibêjin em yanî rastiya Kurd realîta Kurd em qebûl dikin em dibînin em nas dikin lê dema ku desthilatdariya xwe bi dest êxin û berê xwe ji Amedê didin Enqere gotina we dimîne Amedê dimîne Ne bajarên Kurda û li Enqerê hêdî Kurda naynin bîra xwe, naynin ber çavê xwe. Ev mane jê derdikeve, em dikarin vê dersê jê bistînin, kî partî, kî siyasetmedar bixwaze bibe desthilatdar, Desthilatdariya wan ji bajarên Kurda bi netewa Kurd pêk tê. Bila netewa Kurd jî hêza xwe bizanin, li gorî hêza xwe bila daxwaza mafê xwe bikin. Bila wek du em bêjin muhatap bila rûnin ber hev du, bila netewa Kurd, miletê Kurd, temsîlvanên Kurd, siyasetmedarên Kurd bila wan muhatabê xwe daxwazên me ev in, hûn daxwazên me qebûl dikin an hûn qebûl nakin. Bila bi şertê xwe rûnin ser maseyê. Eger ku yanî bi şertên. Wan nebin, tu ez bêjim belge destê wan de nebin, çi dosya destê wan de nebin gelo wê çawa bikarin ji bo zarokên xwe demên pêş de rojên xweş û azad. Belê, spasiya te dikim Fethullah Elçî, berpirsyarê pêwendiyên derve û dîplomasiyê yê Hezkurdê ku Şirnexê tu mêvanê me bû.